Kinc û lîbasên wan spî bûn û ew nîşana paqijî û rindiya wan bû. Di bawerî rê û qaîdên ol û dînê Êzdiyan de şop, ders û şîretên Zerdeşt, Mûsa, Îsa û Mihemed pêxemberan hebûn. Ola Êzdiyan pir kevnare bû lê ew bêxwendin û nivîsîn pênûs û defter bû. Ji lewre wê li ser rêya tarîxê ji eslê xwe pir tişt wenda kiribû û gelek tiştê din ketibûne navê. Kitêbeke wan a dînî û esasî nîn bû lê gelek telqîn û qewlê wan ên nivîskî hebûn. Êzdî koçerên vê dinyayê mêvanên axretê bûn. Her gava ku kel li dinê radibû û dinya diçelqiya, agir li serê êzdiyan jî dibarî. Her kes li wan dihat xezebê. Ew bêkes û bêpişt bûn û ji gerîna dinê û çerxa felekê fam nedikirin. Doraliyê wan bi agir pêçayî bû. Ew di nav behra misilmanan de giraveke biçûk a kevnare bûn. Tirk, Ereb, Ecem, Kurdên misilman û Ermen bi dijminahî li wan dinêherîn û şûrê xwe li ser serê wan hildidan. Û gava firsend dikete destê wan bi darê zorê û şûrê xezebê wan malik li êzdiyan dişewitan, ew ji war û welatê wan bi dûr xistin û bi zor û kotek û xofê ew ji ol û dînê êzdî diqulipandin. Ji ber vê yekê Êzîdî ji dinê xeyîdî bûn û xwe sipartibûn çiyayê xwe û li wê derê bêdeng dijiyan. Daxwaza wan jiyaneke azad û serbest û debareke bi qîma wan bû. Wan qîma xwe bi xwarina pariyekî, bi vexwarina ava tasekê, bi kêfa bîstekê, bi axa bihustekê, bi gotina dostekî danîn. Wan û çiyayên xwe li hev dikirin, qîma xwe bi hev dianîn, bela xwe li kesî nedigerandin û nedixwestin ku kes jî bela xwe li wan bigerîne. Dinya kambax her gav xayintî li wan kiribû. Wan rûyê xwe ber bi ku kiribû, riha wan hatibû birîn. Ji lewra wan ayet, telqîn û qewlê xwe yên nivîskî, mîna kitêba Cilwe, Mishefa Reş, qewlê Zebûnê Meysûr, qewlê Surra Afirîna Dinyayê di nav çiyayê Şengalê de, li newalekê, di nav sendûqeke hesinî û kilîtkirî de vedişartin û bi kesî nîşan nedan. Sindoq li ber destê nobedaran bû û kilît li cem mezinê êzdiyan îxtiyarê mergehê bû. Em gotina xwe li ser êzdiyan dirêj nekin. Ew çiyayî û girtî bûn û ji halê xwe razî bûn. Bi tenê wan jî weke her kesî derdekî hebû, Pala Osman û Kor Reşîd Paşayê Malik Şewitî. Carna Pala Osman Paşa, carna Kor Reşîd Paşa davête ser wan û ew ditirsandin. Gava karwanê Bengîn û Meyro gihîşte Şengalê, Êzdiyan qedr û qîmeteke mezin dan Bengîn û Meyro û ew bi dil û can ezimandin. Evdalê Zeynikê ew şandibûn û ew law û keça Evdal bûn. Evdal dostê Êzdiyan ê bav û kalan bû. Wan digot, Dostaniya dostê xwe berde, belê dostaniya dostê bavê xwe bernede. Wan pir bawerî bi Evdal hebû û ji deng, hunermendî, însanetî û dilovaniya wî hez dikirin. Evdal jî ew qet ji bîr nedikirin û gava rêya wî ber bi wan deran diket, ew diçû û li wan dibû mêvan û bi mehan li cem wan dima. Niha karê Evdal bi wan ketibû û ji wan tika kiribû ku ew li Bengîn û Meyro xwedî derkevin û wan bihewînin heta ku xezeba Egîd Begê Malmîrat dabiketa. Lê li dewsa ku xezeba Egîd Begê dakeve tewr hîn zêde bû. Wî dîsan siwar şandin gund, lê Bengîn û Meyro winda bûn. Siwar ber bi her alî de çûn, ji her kesî pirsîn, şopa her mexlûqî, teyr û rawirî hildan, lê kirin nekirin nikarîbûn Bengîn û Meyro bidîtana. Erd qelişî bû û Bengîn û Meyro ketibûnê. Tu kesî tiştekî nizanîbû, nedîtibû û nebihîstibû. Xelk bûbû kor, lal û ker. Vî tiştî Egîd Beg kir gurê har û kev bi dev xist. Wî emir û ferman bi her derî firandin û siwarên xwe û Osmaniyan bi her derî gihandin da ku Bengîn û Meyro bi dest xîne û bi vî awayî derba mirinê li Evdal dengbêjê Tahirxanê rehmetî xîne. Lê Egîd Begê û siwarên wî tevî zor û zulma xwe bi tenê mabûn, kesî alîkarî li wan nedikir. Bi vî awayî roj, meh û sal bihurîn. Mesele li ser mesele qulipîn, wext û dewran li pey hev zîvirîn, lê kîn, nefret û rika Egîd Begê neguherîn. Xelkê mesela Bengîn û Meyro ji bîr kir, lê Egîd Begê di hişê xwe de mor kir. Wext û zeman bi vî awayî gêr dibû û diçû heta rojekê ku Reşîd Paşayê Malikşewitî hate ziyareta Egîd Begê Malmîrat. Nîşanê baranê ba bû, nîşanê mirinê ta bû û nîşanê xirabî û navkokiyê Egîd Beg û ku Reşîd Paşa bû. Eger ku Reşîd Paşa hatibû cem Egîd Begê, maneya xwe ew bû ku Ruhistîn dîsa li pê û li govendan bû. Ku Reşîd Paşa çend roj li cem Egîd Begê ma û ew li ser rewşa dewleta Osmanî, hukmê Egîd Begê, gerandina kar û şixulên dewletê peyivîn. Her du alî ji hev razî bûn. Şeva dawîn Egîd Begê şênahiyeke mezin li dar xist. Reqase û qeşmer, pehlîwan û leheng, tembûrvan û stranvan ketin nav hev. Bi dehan kar û berxên biraştî hatin xwarin û wekî ava kahniyê şereba yaqûdî hate vexwarin. Derengê şevê ku Reşîd Paşa destê xwe avêt riha xwe pê lîst, bi darikekê goştê navbera diranê xwe paqij kir û bi pîqepîq li Egîd Begê ku li kêleka wî rûniştîbû vegirî û got, Egîd Begê, Egîd Begê, xwediyê navê xwe be, ka egîdiya te? Me bawer dikir destê te dirêj, hukm û qudreta te giran, gotina te qanûn e. Lê em dibînin ku kes li te guhdarî nake û xelk gotina te dide bin lingan. Egîd Begê, tu bilind firiyayî nizm ketî. Te nikarîbû du sêwiyên kuçe û kolanan bibînî. Xelk bi te dikene, qirf û henekên xwe bi te dike. Egîd Begê, şoxl û kar bi zirt û fortan nayên gerandin. Te yê hûr binêrî, kûr binêrî û dûr binêrî. Ma tu bawer î ku ew sêwiyên îxtiyarê kor li van deran nêzîkî min û te ne? Egîd Begê, dûr binêre, dûr! Li ser van qiseyan Egîd Begê tê gihîşt ku haya ko Reşîd Paşa ji tiştna hebû. Dotira rojê gava ko Reşîd Paşa bajar terk kir, Egîd Begê jî bi qasî barê çend bergîran yadîgar, micewher, kinc û lîbas, cil û xalîçe, çerm û xencer li bergîran siwar kir, bi xwe jî tevî siwarên xwe li hespê xwe siwar bû û da pey ko Reşîd Paşa û pê re heta bajarê Erziromê çû. Wî xwe li ber paşa kire erd, wekî gogekê li pey paşa reviya çû û hat. Paşa bi qasî têra xwe Egîd Beg westan pê keniya û pê lîst û her gotina xwe xiste heşê wî û bi dû re jê re wiha got. Egîd Begê, Egîd Begê, mêr be mêr, hinekî dest bibe xwe, bigre, şoxil bigerîne. Egîd Begê ji bîr meke, destê dewletê dirêj bi her cihî digihê, guhê wê vekirî bi her tiştî dibihîse. Ew sêwiyên ku tu li pêyî li çiyayê Şengalê nik êzdiyan in. Egîd Begê wek Kurdan gotiye, Ecelê nêrî tê dere nanê şivên dixwe. Welê dixuye ku êzîdî dîsan ders û kotek dixwazin. Egîd Begê me şermezar meke, kirin û gotina dewletê pûç dermexe. Dest bibe xwe dest. Bi gotin û beyankirina ku Reşîd Paşa re kêfeke boş bi serê Egîd Begê re hat. Niha rê lê bi her awayî vebûbû. Ew vegeriya warê xwe, delal derxist bajêr û da beyankirin ku hefteyekê kêf û şahiyê, xwarin û vexwarin li ser qonaxê ye, dawet û dîlan û govend serbest e. Kesî fam nekir ka ev çi tişt e û çima rehm û çilka rindî û xweşiyê ketiye dilê Egîd Begê. Bi du sê heftan re gava Egîd Begê çek û pûsatên xwe hildan û sîh tabûrên nîzamî ji eskerên xwe û Osmaniyan bi top û qumberên giran hilanî û berê xwe da başûrê welat hingê sebebê şênahiya wî fam bû. Wî şopa Bengîn û Meyro hilanî bû û sefer dibir ser çiyayê Şengalê. Niha kîn û nefreta wî qulibî bû ser êzdiyan û wiha digot, Ne xwe, nevî û torinên şeytên dihewînin û ji min vedişêrin. Pîncên şeytên li bela xwe digerin, ji xwe ew gunehkarên dînê Mihemed in. Wî jî mîna xedar û neyarên êzdiyan, êzîdî bi lawên şeytên bi nav dikirin. Wî riya kambaxa Şengalê li ber xwe danî û sefer li xopana Şengalê hilanî. Li rê wî du qumandarên xwe di zûtirîn wext de şandin cem mezinê Êzdiyan, îxtiyarê mergehê Şêx Xelef da ku Şêx Xelef Bengîn û Meyro teslîmî qumandaran bike. Wî dizanîbû ku kes Bengîn û Meyro teslîmî wî nake. Lê wî digel vê yekê meriv dişandin da ku nîşan bide ku ew şer naxwaze. Sefera Egîd Begê li her alî deng da. Xebera kambax gihîşte gund jî. Evdal û Gulê bi xeberê ve ciniqîn. Wan mîna her kesî bawer dikirin ku êdî mesele xilas bûye û ji bîr bûye. Niha Egîd Begê Malmîrat bi quweteke mezin davête ser Şengalê warê Bengîn û Meyro. Kîn û nefreta Egîd Begê ew çend xurt bû ku wî ji ber kerba du sêwiyan ev tişt dikirin. Evdal xebereke beg û giregirên Kurdan gihande ku ew rê li Egîd Begê û xwînrijandinê bigirin. Ev yeka ku Egîd Begê dikir ne li gorî adet û usûlê Kurdan bû. Egîd Begê her celeb adet û usûl dabûn bin lingan. Beg û giregir qor bi qor, kom bi kom diçûn û li ser rê xwe bi Egîd Begê digihandin, carnan lê lome dikirin, carnan jê tika dikirin ku ew dev ji seferê berde û vegere. Beg û giregiran digotin, Egîd Begê, ev kirin û sefer bi mezin û giregirekî mîna te nakeve. Ji ber du mesûm û sêwiyan te alay û tabûr rakirine û te rebenê welat dayî ber xem û derdan. Egîd Begê, xwîn bi xwînê nayê şuştin. Roj roja aqil û fehmê ye. Tu mezin î, mezinahî û dilovanî ji te ye. Wan kir tu meke û êzdiyên bêguneh jî pê re neşewitîne. Mezinê êzdiyan Şêx Xelef jî bi qumandaran bersiv şandibûyê û gotibûyê, Gotina Egîd Begê li ser seran û çavan e, lê me li welatê me adet û usûl jî hene. Ma Egîd Begê bi van adet û usûlan nizane? Ma eger yek here û xwe bavê tor û bextê Egîd Begê, Ew ê wî zilamî bide bi şûnde. Ma Egîd Begê nizane ku Bengîn û Meyro hatine û xwe avêtine ber bextê me êzdiyan e. Ew mêvanên Yezdanê Dilovan û mêvanên me ne. Qedr û qîmetê Egîd Begê li cem me zehf e. Bila ew her tiştî ji me bixwaze lê bi şûndedayîna Bengîn û Meyro ji me nexwaze. Bila ew were bibe mêvanê me, em keç û layên xwe ji bo wî serjê bikine, lê em nikarin mêvanên xwe bidine. Herçî şer e, em jê direvine û em bi Egîd Begê û dewleta Osmanê alî nikarine û em li ber wan ranabine, lê em li ber alemê şermezar nabine û bi adet û usûlan nalîzine. Xeber û silavên ku Şêx Xelef şandin hatin û li bergerîna beg û giregiran pere nekir. Firsend bi destê Egîd Begê ketibû û wî pişta xwe bi gotinên ku Reşîd Paşa şidandibû. Wî li kesî guhdarî nekir û avête ser Şengalê. Çiya asê bû, bihur tune bû, tê re çûyîn çetin bû. Egîd Begê top û qomberên xwe li cî hiştin û bi siwaran kete Şengalê. Êzdiyan li ber xwe nedan, wan xwe bi şûn de vekişandin, ber bi navenda çiyê Newala Laleşê çûn. Wan Bengîn û Meyro mîna çavê xwe diparastin û cihên wan her tim diguherandin. Newala Laleşê kaniya ola Êzdiyan bû û cihê wan ê muqedestirîn bû. Mala îxtiyarê mergehê mezinê Êzdiyan li wir bû. Hemû avahiyên muqedes ên Êzdiyan û kitab û defterên wan ên veşartî li wir bûn. Li wê derê bi navê Berê Reşê Mieleq, Kaf, Zimzim û Kaniya Spî çar ziyaretgehên Êzdiyan hebûn û heta Êzdiyekî ew cih ziyaret nekirina, olperwerî û heca wî qebûl nedibû. Newala Laleşê ew çend miqedes bû ku Êzdiyan di qewlê Surra Afrîna dinyayê de wiha gotibûn, Xwedawendê me hosteber e, Laliş jor de anî xwar e, Laliş bû xweş cih û war e, li erdê şên bû nebat e, pê zeyînî zêndî qinyat e. Newala Laleşê dilê Êzdiyan bû. Lê belê ma ev yek bi xema Egîd Begê bû. Wî û siwarên wî xwe bi Newala Laleşê girtin û bi dirêjahiya mehekê di çiya û zinaran de bihurîn û xwe bi doraliyê Laleşê gihandin. Hingê wî ji nû ve xeberek bi Şêx Xelef gihand da ku Êzdî Bengîn û Mêro teslîmî wî bikin. Lê her wekî gotina Egîd Begê, gotina Êzdiyan jî gotin bû. Hingê Egîd Begê û siwarên wî bi ser Êzdiyan de girtin. Lê ne rast serast li cihên muqedes, li doraliyên cihên muqedes. Şerekî mezin li wir qewimî. Êzdiyan bi mêranî li ber xwe dan û Bengîn û Meyro parastin. Lê bi serketina Êzdiyan bê îmkan bû. Siwarên Egîd Begê êrîş birin doraliyên Newala Laleşê û gund xirab kirin, jin, mêr, kal û zarok kuştin, Agir bi dar û ber xistin, pez û dewarên wan serjê kirin. Êzdiyan fêm kir ku halê wan dijwar bû. Ew li hev civiyan û biryar dan ku hemû quwetên xwe vekişînin navenda Newala Laleşê û Newalê hem ji bo xwe hem jî ji bo Egîd Begê malmîrat û eskerên wî bikine goristan. Kesî diviya destê xwe neda kitab, defter û cihên wan ên miqedes. Mirin ji wê kirêtiyê çêtir bû û hebûn, jiyan û parastina Bengîn û Meyro ji canê wan girîngtir bû. Loma wan Bengîn û Meyro tevî çend siwaran. ji meydana şer û newala Laleşê bi dûr xistin û şandin aliyê din ê Çiyayê Şengalê. Lê hin sextekar û fêlbaz li Çiyayê Şengalê jî hebûn. Xebera çûna Bengîn û Meyro bi leza Brûskê bi Egîd Begê gihîşt. Egîd Beg keniya û simbêl bada û taximekî siwar bi ser rêya Bengîn û Meyro de şand. Siwarên Egîd Begê hema êrîş nebirin ser sêwiyan. Dewsa êrîşê wan rê da ku kerwanekî biçûk a rêwendiyan ji newalê bi dûr keve û şevekê wan avê ser karwanê û di şikeftekê de ew girtin. Siwarên xwînrij êzdiyên canfeda ku bi Bengîn û Meyro re bûn, kuştin û Bengîn û Meyro bi saxî girtin û bi xwe re birin cem Egîd Begê Malmîrat. Egîd Begê bi ser ketibû. Wî sêwiyên stûxwar girtin û ji ber çavan winda kirin. Dîsan wekî ku erd qelişîbû û ew ketibûnê. Bengîn û Meyro bê reh û bê şop winda bûn. Kesî nizanîbû ka ew mirine yan mane. Ricacî û elçiyên ku diçûn cem Egîd Begê û jê halê Bengîn û Meyro dipirsîn, destvala vedigerîn. Egîd Begê bi simbêlê xwe dilîst û bi ken û qer ji wan dipirsî, We negot ma halê Evdalê Kor niha çawa ne? Bi qasî deh rojan berî wê roja Newroza ku Evdal xwe li Çiyayê Sîpanê Xelatê girt, Evdal xebera girtina Bengîn û Meyro bihîst. Dinya wî reş, bi carekê bû dojeh, agirê cehnemê bi beden û ruhê wî ket. Gulê kir qêrîn û nalîn, mala Evdal û medresayî bûn cihê şîn û taziyê. Bi sedan bi hezaran kes hatin û halê wan pirsîn û bêdeng hêstir barandin, axîn kişandin. Ji destê Evdalê kokim tiştekî nedihat. Kirin û tevgera Egîd Begê Malmîrat di bajar, gund, cih û deverên welêt belav bû. Xelk li ber bûyeran diket û lanet li Egîd Begê dibarand. Lê ji destê kesekî tu tiştekî nedihat. Li welêt kes nîn bû ku bikarîbûya li hember kîn û nefreta Egîd Begê rabûya û dengê girîn, qîrîn û nalîna xelkê bilind bikira. Xwendevan û guhdarên xwedî sebir û bînfireh. Aha, gava ku Evdal biryara xwe da û xwe li Çiyayê Sîpanê Xelatê girt, hal, hewal û rewş wiha bû û loma xelkê jî bi dû wî dabû. Em ê niha dîsa xwe bi Sîpanê Xelatê bigihînin û werin cem Evdal, Gulê û xelkê. Xebera xweş. Rojeke xweş û bendewar qulipî bû. Berbangekê çûbû yeke nû hatibû. Di dirêjahiya wê rojê de ew xeberên ku Evdal, Gulê û Xel li bendê bûn hê jî nehatibûn. Dinya sayî bû û dest bi ronîbûnê kiribû. Germahiyeke tenik û sivik ji dûr dihat û xwe bi serê çiyayê Sîpanê Xelatê digihand. Dinya bêdeng bû ji dengê Evdal pê ve ti deng nîn bû. Xew hê bi çavê Evdal, Gulê û yên mayî neketibû. Ew ji serê çiyê daneketibûn û neçûbûn neketibûn nav konên xwe yên reş û nebûn hevalên xewa xweş. Ew li benda xeberan bûn. Ew westiyayî bûn û li dora agirê li kêleka Gola Spî rûniştibûn û li Evdal guhdarî dikirin. Gilokên agirê êzingan hê xwe dilivand û ber bi jor dibûn. Li wir ji xweliya êgir girekî biçûk hatibû pê û agir ji girê radibû. Agir li ser ava spî ya golê şewq dida û dibiriqî. Berbangeke nû, rojeke nû dest pê dikir. Jiyaneke nû dest pê dikir. Stêrk vedimirîn û diçûn ava. Tîrêjên royê bi giranî serî hildan. Kulîlkên nû dipişkivîn. Çûk û çivîkên nû hêkên xwe dişikandin û bi wîçewîç dest bi jîna vê dinê dikirin. Dilopên sayiya sibê li ser giya, kulîlk, pel û daran dibiriqîn. Golê rengê xwe diguherî ji rengekî girtî yê şevê diqulipî ser rengekî vekirî yê gewrê taştiyan. Li jêr, nêzîkî konan hispekî hîrrehîr dikir û diza û cehnîkan dianî dinê. Teyrekî ji jor dixwend û xêrhatin li roja nû dikir. Dinya hişyar dibû. Evdalê Zeynikê, jina wî Gulê, layê wî Temo, şagirtên Evdal, heval û dostên Evdal û xelkê Evdal li Sipêtê Çiyayê Sîpanê Xelatê li kêleka Gola Spî rûniştibûn û şahidî li çerxa dinyayê û leza dewr û dewranê dikirin û dipan, jina Temo Zînê li ber welidandinê bû, rêber û gundî şob birîbûn ser Bengîn û Meyro û li rê bûn ku xwe bi wan bigihînin. Ji bêxewî, west, kerb, derd û keseran çavên Evdal mîna çiyaya agir bi devketî diêşiyan û dişewitîn. Bêhn û hilma bihara teze û heyama nû bişkivî û hatina têr û qulingan. Qulingê bazşikestî dîn kiribû û ew nedihewiya. Ew dipan û guh didan stranên Evdal. Li jêrê di nav konan de jî jiyanê dest pê kiribû. Xelk hişyar dibû û ji konê xwe yên reş derdiketin û bi ava sar a kahniyê dest û rûyê xwe dişuştin. Konên doraliyê sîpanê xelatê reş dikirin. Kon ji mûyên bizinan hatibûn risandin û hûnandin. Kurdan ji konên reş pir hez dikirin û digotin konê reş warê xweş. Û wiha bi vî awayî li çarmedora sîpanê xelatê konên reş vegirtin û doralî bi reşahiya konan pêçandin celebeke dengdan bû. Dengdaneke bêdeng. Xelkê singê konan kutabûn û serê konan hildabûn û bi bêdengî deng dabûn. Dengê dengdana bêdeng Evdal bû. Wî bêwest û bêrawest her û her dengê xwe bilind dikir û digot. Wî berbanga nû roja teze nedidît lê bi dengê xwe xêrhatinî lê dikir. Hey li min felekê, te çima li min wiha kir? Te teyrê xwe berda, koma refa min belav kir. Te ez kirim qutîkî pole, dev û lêva wî şima kir. Herçî dost bû te li min melûl kir, herçî dijmin bû te li min şa kir. Hey li min felekê, Zozanê Sîpanê xelatê xweş e li siya darê, felekê ez şaş kirime berdaye geh li jorê geh li xwarê. Felek xayîn e, dewran bêbext e, dikime nakime qet nayê li karê. Hey li min felekê. Evdal bi deng, pejn û hîsan dijiya ne bi çavan. Di nav çend salên dawîn de hem ew hem gulê pir ketibûn û bi qasî kulmekê mabûn. Bi xêra deng, gotin, kilam û stranan ew hê jî dikarîbûn li ser piyan bûna. Evdal niha kal bûn û pîrbûna kambax bi çavan nedidît lê dilê wî ruh û canê wî wekî.